یەکیتیا ئەوروپا و تورکیە دلوتکەیە کۆژالیە هەردوو ئالیان ڤە لە بروکسلê پایتەختا بەلجیکایê hatibû li darxistin li hevhatina xwe li ser hin xalên bingehîn yên ku ermancawan sivikkirina krîza penaberiyê eşkere kirin. Lê di wê lûtkeya awarte de ya ku Serokwezîrên Tirkiyê Ahmed Daûtoğlu pêşîniyar kiribû herdû alî negihiştin birîyarekê dawî derbarî planekê ji karê xwe re. Donald Tusk serokê Encûmena Ewropayê ra kand ku koçberên neyasayî yên li Yunanistanê wê bêne vegerandin ji bo Tirkiyê û Tirkiye ji aliyê xwe de daxwaz ji Yekîtiya Ewropa kir ku beramber her koçberekî ku bê vegerandin ji bo Tirkiyê penaberekî Sûrî bê wergirtin li ser bîngeha kesek beramber kesekî û bêhtir alîkarî bi wan re bêkirin û guftûgo bileztir bibin ji bo Tirkiye tevlî Yekîtiya Ewropayê bibe. Her wiha Yekîtiya Ewropayê 17 û 18 Adarê destnîşan kirin ji bo girêdana lûtkeya bê li gel Tirkiyê ji bo geheştin bi lihevhatineke dawî derbarî krîza penaberan. û Jean-Claude Juncker berdevka serokê Komîsyona Karûbarê Penaberan ra gihand ku her du alî li hev kirine li ser bingehên sereke ji bo çareserkirineke hevveş ji krîza penaberan re û Ewropiyan matmayîbûna xwe ji daxwazên Tirkiyeyê nû re dane xuya kirin. Donald Tusk her wiha ra gihand ku rêya Belqanê bi temamî li pêş penaberan hatiye girtin û rojên penaberiya neyasayî li Ewropayê bi dawî hat. Golgorî li hevhatina Yekîtiya Ewropa û Tirkiyê şeva sêşemê rêya Belqanê hatiye girtin û amece kir ku wê vîza li ser Tirkan bêhlanîn lê bê ku astê tedabîran bênizim kirin û ji aliyê xwe de jî Oglo got ku Tirkiye pêwîstî bi bêhtir ji 3 milyaran heye ji bo çareserkirina krîza penaberan û pêşbînî kir ku vîza li ser Tirkan di heyva şeşan de bêrakirin. Her di vê derbarê de rawêjkara Almanyayê Angela Merkel dilxweşiya xwe bi vê rêkeftinê li gel Tirkiyê diyar kir ku wê rêvekirinek be ji çareseriya krîza penaberan re û tekez kir ku Yekîtiya Ewropa kar dike li ser alîkariya planên pêşînyarkirî ji aliyê Tirkiyê.